Dibêjin ku Kurd xayîn in. Eyba îxanetê di nav Kurda de gelekî erzan e. Her kes her kesî ji bo her tiştî xayîn îlan dike. Sînorê îxanetê ewqasa nerm bûye êdî helwestek, gotinek, kirineke ji rêzê ji aliyê yekî din ve weke îxanet tê binavkirin. Lê belê dema ku mesele bibe îxanet divê meriv du tiştan baş bikole, baş vekole li ser bisekine. Yek, îxanet ji ku tê? Miletek çima dibe xayîn? Dudu, gelo bi rastî jî Kurd miletekî xayîn e? Mijara pêşîn em wiha bigirin dest, tu ji kîjan Kurdî bipirsî dê bêje em ji bela îxanetê di bin desta de ne. Eger îxanet nebiya em ê wisa di bin desta de nemana. Çunkî em xayîn in loma bin desta de dimînin. Lê belê rastî ev nîne. Ev berovajî rastiyê ye. Ya rastî ew e ku em ji bela îxanetê di bin desta de nînin. Em ji bela bindestiyê ketine nava îxanetê yan jî rastî îxanetê hatine. Çunkî miletekî bindest dibe ji her alî ve dikeve nav rizînekî, dirize. Bindestî meriva dirizîne. Hişta dirizîne. Hestê meriva dirizîne. Çanda meriva dirizîne. Heta gotinên meriva dirizîne. Îxanet jî yek ji vê rizîna hestî ye. Dilê meriva dirize. Ji ber bindestî civaka bindest dirize. Civaka bindest îxanet dike. Serdest îxanetê nakin. Mesela qewe bihîstiye dema şerê Amerîka Vîetnamê de yekî Amerîkayî çûye ji bo Vîetnamiya ajantî kiriye, îxanet kiriye miletê xwe re, welatê xwe re. Ne mimkun e. Mesela qewe bihîstiye dema şerê Fransa û Cezayirê de yekî Fransiz çûye ji bo Cezayiriya qorucîtî kiriye. Ne mimkun e. Mesela we qe bihîstiye yekî Îsraîlî hatiye ji bo Fîlîstîniya ajantî kiriye. Ne mimkun e. Mesela we bihîstiye qe yekî Tirk were ji bo Kurda ajantiyê bike dewleta xwe re. Ne mimkun e. Çunke wana giş serdest in. Ema em dizanin bi hezaran bi sedhezaran Vîetnamiyan ji bo Amerîkayiyan ajantî kiriye. Em dizanin bi sedhezaran Cezayirî ji bo Fransayê qorucîtî kirine. Em dizanin bi dehhezaran Kurd ji bo dewleta Tirk û Îran û Iraqê ajantî kirine. Em dizanin bi hezaran, dehhezaran Filistînî ji bo Îsraîlê ajantiyê dikin. Nexwe eşkere ye ku îxanet karê bindestan e, karê serdestan nîne. Miletê serdest îxanetê nakin, bindest îxanetê dikin. Ji ber ku em bindest in em rastî îxanetê tênê. Eger tu bixwazî îxanetê ji nava miletekî paqijkî derxî, tek rêyeke wî heye. Dê wî welatî, wî miletî ji bindestiyê derxî. Heta ku ew netew di bindesta de be. Tu çi dikî bike, îxanetê hebe. Tu yekî bikujî, dagirkerî yê yekî din derxe pêşiya te. Tu yekî din bikujî, ew ê dehê din derxe pêşiya te. Tu dehan bikujî, yê sedan derxe pêşiya te. Bi cezakirinê, bi kuştinê tu nikarî îxanetê ji holê rakî. Te dê hinek Kurd dibên, berê em îxanetê ji ortê rakin, pişt re em ê rizgar bibin. Ev nêrîneke şaş e. Mimkun nîne. Eger tu bixwazî rizgar bikî miletekî, tê berê ji bindestiyê wî derxî. Te ku ji bindestiyê derxist, îxanetê ji ortê rabe. Pirsa dudya ev e, gelo Kurd bi rastî jî xayîn in? Kurd miletekî xayîn e gelo? Yê ku dibên Kurd miletekî xayîn e, wek îspata wê çi datînin holê? Dibêjin, ê ev qasa qoricî hene diçin ji dewletê dagirker re eskeriyê dikin, ji bo wana şer dikin. Mesela cerdevaniyê wek mînak nîşan didin. Ji bo vê ez vê bibêjim, Amerîkayê tenê heşt sala Vîetnam dagirt. Di nava van heşt salan de 250,000 Vîetnamî bûn leşkerê Amerîkayê, bûn qorucî Amerîkayê, bi fermana Amerîkayê, bi peretî, bi meaşê ku Amerîka dida wana, çûn li hember birayê xwe, xwişk û birayê xwe yê ku ji bo azadiya Vîetnamê şer dikirin, li hember wan şer kirin. Di nava heşt salan de 250,000 kes. Nifûsa Vîetnamê jî. Ji deha yekî nifûsa Kurdan e. Lê tu Vîetnamî îro nabêje Vîetnamî miletekî xayîn e. Em Kurd hezar sal e di bin desta de ne. Dewleta Tirk li gel hemî hewldanên xwe heta niha herî zêde herî zêde herî zêde hejmara qoruciya 45,000 çêkiriye. Ew jî nîvekî wê ji şaşîtî siyaseta Kurd bû. Lê dîsa jî em dibêjin Kurd miletekî xayîn e. Fransayê 130 salî Cezayîr îşgal kir. Dema şerê serxwebûnê li Cezayîrê da destpêkirinê 200,000 Cezayîrî ser navê Fransayê artêşek çêkirin li hember serxwebûnxwazê xwe, li hember birayê xwe şer kirin. Lê niha yek Cezayîrî nabêje Ereb miletekî xayîn in, Cezayîrî miletekî xayîn in. Li gel vê em 45,000 cerdevan çêbûye, wek min got ew jî piraniyê wê ji ber şaşîtiya siyaseta Kurdan çi pêk hatiye, em hezar sal e di bin desta de in. Em dibên Kurd miletekî xayîn e. Niha gelek Kurd mesela yeko yeko mînakan nîşan didin. Van roja zaf rewacê dane. Hakan Fîdan nîşan didin. Ê bibinê Kurd xayîn e. Hakan Fîdan nebiya belkî ev êrîşê li ser Rojavayê nehatana rojevê. Kurd e waya çi tîne serê Kurdan? Mînakê vê dinyayê de zaf in. Dema qiralê Îspanyayê fermana Elhamra derxist ji bo Cihûyan ku Cihûyan sirgûn bike, mişext bike ji Îspanyayê derxe ku ev biryar bû sedema qirkirina Cihûyan, ewanê ku hatin koçberkirinê piranî wan qir bûn mîna koçberiya Êrmeniya. Yê ku ev pêşniyar jê re kir de Torquemada ruhbanekî katolîk bû lê bi eslê xwe Cihû bû bûbû katolîk. Eynî mîna Hakan Fîdan. Çawa ku Kurd e çûye bûye wezîrê karê dervî Tirkan û pêşniyara qirkirina Kurdan dike. Niha tu ji cihûyan bipirsî yek cihû ji vê sedemê, ji vê bûyera trajîk ya dîrokî rê nakeve û nabêje cihû miletekî xayîn e. Ema em li Hakan Fîdan dinihêrin em dibêjin Kurd miletekî xayîn e. Ewqas qehremanê wan hene, ewqas kesê ku ji bo milet canê xwe feda dike em wan nabînin, lê yek xayînekî dibînin em dibêjin miletê Kurd miletekî xayîn e. Mesela di van demê nêzîk de du bûyer çêbûn. Em wan her du bûyeran bidin ber hev di. Yek mesela Xezayê bû, yek jî mesela Rojavayê bû. Wek tê zanîn li Xezayê rêxistineke navê Hamas heye ku pêlîstoka dewleta Tirk e, ser fermana dewleta Tirk, ser daxwaza dewleta Tirk çû çend roket avîte Îsraîlê û çend sivîl kuştin. Îsraîlê jî bi ser wê bertek nîşan da û bi temamî Xeza da ber top û tank û balafiran. Li Xezayê kuç li ser kuç nema. Bi mehan însan tî, birçî, bêav man. Li kêleka wê Urdun heye. Li kêleka wê Misir heye. Ji wê wêdatir Erebistana Siûdî heye. Qatar heye, Bahreyn heye, Uman heye. Emaretê Yekbûyî Ereba hene. Nifûsa Ereba deh qatî heta 50 qatî nifûsê Kurdan e li dinyayê. Li Ewropayê jî wisa. Qe we dît li Erebistanê, li Urdunê, li Misirê, li Qatarê, li Emaretê Erebayê Yekbûyî milet dekete kolana, protesto kir yan jî piştgirî da Xezayiyan? Na. Qe we dît li Ewropayê bi awayekî girseyî Ereb derketin ji bo Xezayê protesto kirin? Na. Protestoya herî mezin sed kes, dused kes derketin, ew jî piraniyê wan Ereb nebûn. Çepgir û sosyalîstên, humanîstên Ewropayî bûn. Ew qasa Ereb hene ser rûyê dinyayê. Yekî ji bo Xezayê tiştek negot. Nabêjin jî. Qet jiyana xwe ya rojane de aciz jî nabin ji bo vê yekê. Li gel vê dîsa jî tu herî ji Filistîniya bipirsî kes nabêje Ereb xayîn in. Li gel vê bûyera Rojava çêbû. Êrîşek hate ser Kurdê Rojava. Hema li kêleka wê Hewlêr û Silêmaniye. Hejiya. Kurdek di mala xwe de nema. Li jorê wê Bakur ji Mêrdînê Amedê bigire hetanî Serhedê. Her kes derketin kolana. Dîwar hilweşandin. Li Nisêbînê dîwar hilşandin, derî şikandin û derbasî Qamişlo bûn. Ewropa bi rojan nêzîka mehekî Kurd kolan vala nekirin. Bi deh hezaran, bi sed hezaran, bi şev bi roj qîrîna Kurdan bû li kolanê Ewropayê. Ewqas bû ku êdî parlamenterê Ewropayê, hikûmetên Ewropayê ketin panîkê û bi lez û bez ketin nava. Tevgereke dîplomatîk ku wî şerî bidin sekinandin, wan êrîşa bidin sekinandin. Tiliya Kurdekê xwîn dibe li Japonyayê, li Ewropayê, li Bakur, li Başûr, li Rojhilat, li Rojava her derî Kurd radine ser piya. Lê em dîsa jî bin Kurd xayîn. Ez meraq dikim gelo êdî çawa bibe, miletek çawa bibe ku tu bêjî xayîn nîne. Miletekî ev qasa netewperwer, ev qasa li xwebûna xwe, li hebûna xwe, li xwişk û birayê xwe xwedî derkeve dinyayê de tune ye. Bes dîsa jî em dibêjin Kurd xayîn in. Ev tiştekî ecêb e. Îcar gelo ji ku derketiye? Ev çima ketiye bin hişê Kurdan? Kî ew ha kiriye? Xwediyê vê hişmendiyê du din e. Yek neyarê miletê Kurd e, yek jî siyasetmedar û pêşengên Kurdan e. Bi salan, bi sedsalan neyarê Kurdan eva xistin bin hişê Kurdan. Heta ji bo wê hedîseke qil û qaçî jî li hev anîn gotin Mihemed pêxember gotiye Kurd miletekî xwe û loma nabin dewlet. Kurd bi salan heta bi sedsalan bi vê hedîsê xapiyan û bawer kirin ku rastî rastî ew xayîn in. Kesî negot ka pêxember û belengazo tu kîngê hatî Kurdistanê, te li ku Kurd dîtin, te tevî Kurda rûnişt nan û pîvaz xwar, te xiyaneta Kurda li ku dît? Eva bila nepirsî. Lê got pêxember gotiye, hedîsa pêxember e ku gotiye nexwe em xayîn in ku pêxember gotiye ma rast e û çi be. Ya rastî ew e ku Mihemed pêxember Kurd nedîtine jî. Yanî Rîvayet e, dibêjin yek sehabekî wî heviye Gavan El Kurdî, ew jî dibê sehabeyê ku herî zêde jê hezkirî ew bê. Wekî din Kurd nedîtine. Bi vê çîrokê neyarê miletê Kurd sedsalan fikra îxanetê xiste bin hişê Kurdan. Eger ku miletekî bi xwe xwe bawer bike ku ew xayîn e, êdî îflaha wî tune. Kurd anîne wê astê ku Kurda bawer kir ku Kurd xayîn e. Piştî ku hinekî Kurd hişyar bû, hinekî xwendin çêbû, hinekî dîrok hîn bûn, hinekî ferq kirin ku na, Kurd esas miletekî xayîn nîne. Ev tiştê ku neyarê miletê Kurd dibêjin jî ewa ji bo ku binê hişê wan tijî bike hatiye gotin. Êdî ew propaganda neyar hêdî hêdî vala derket, tam vê heyamê de siyaseta Kurd kete dewrê. Ew tiştê ku neyarê miletê Kurd dixwest têxe bin hişê Kurdan vê carê siyasetmedar û pêşengê Kurdan xiste bin hişê Kurdan. Kurd miletekî xayîn e. Pekî siyasetmedarê Kurd çima wisa dike? Ew çima vê gotinê dixine bin hişê Kurdan? Ew jî ji bo vê. Em 200 sal e siyasetê dikin, 200 sal e em têk diçin. Siyaseta Kurd siyaseteke têkçûyî ye. Her serkeftinek çîrokeke xwe heye. Yê serkeftî çîroka serkeftina xwe dibêje. Her binketinek jî hinceteke xwe heye. Yê bin dikevin hinceta çêdikin ji xwe re. A ev mesela ku Kurd miletekî xayîn e jî hinceta siyasetmedarê têkçûyî ye. Hincet e. Yanî me yê Kurd rizgar bikira, me yê Kurdistan rizgar bikira, me em çi bikin miletekî xayîn e. Kurd xayîn e bi vî miletî rizgarî çênabe. Bi vê hincetê ev xistine bin hişê miletê Kurd. Li ber çavê Kurdan her roj keç û xortê wan bi awayekî nedîtî xwe feda dikin lê ew dîsa jî vedigerin dibên Kurd miletekî xayîn e. Gotinek heye hinek dibêjin Îsmet Înönü gotiye, hinek dibêjin Cemal Gürsel gotiye. Her kîjanî gotibe her jî gor bi gor in dibên gotiye kî ji we re got Kurd tûyî nav çavê wî bikin. Ez zêde gotinê tehl û tûj hez nakim, naxwazim dilê kesî jî bişkê bes ez ê Bi destûra we û bi lêborîna we îro vê gotineke tûj bibêjim. Ez jî dibêjim kê ji we re got Kurd miletekî xayîn e, tûyî nav çavê wî bikin.